Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz em bi programeke nû, bi bernameke nû em li pêşberî we ne. Di eqîdê de ye dersa me melûmê we ye. Em ê dersa xwe yê eqîdê ji ciyê ku em lê sekinî bûn em ê bidomînin. Hukmu teqlîdî fil eqîdetî Di eqîdê de, di eqîda îslamê de hukmê teqlîdê çi ye? Yanî şexsekî ku di eqîda îslamê de teqlîd bike, eceba hukmê wî çi ye? Ya esil, ya esas ev e ku însan eqîda wî tehqîqî be. Îmana wî tehqîqî be. Wexta ku îman tehqîqî be tê de şek şubhe tune. Belê wexta ku îman, îmana însanekî teqlîdî be eceba hukmê wê çi ye? Xwediyê Cewri Tewhîdê metna kitaba ku em dixwînin wiha beyan kiriye, gotiye, İz kullu men qellede fi't-tewhîdî îmanuhu lem yexlu min terdîdî. Çiqa însanekî ku di eqîdê de, di tewhîdê de gaye ji tewhîdê eqîde ye, eqîda îmanê ye. Di îmanê de, di eqîdê de însanekî ku teqlîdê bike, yanî baweriya wî ne tehqîqî be, eceba hukmê wî çi ye? Îşte ulema a gotine vî şeklî, gotiye îmana wî ji tereddudê, ji kêmayiyê ne xalî ye. Yanî îmana teqlîdî îmaneke kêm e. Îmaneke dereca wê nuqsan e. Ji ber vê hedefe ji me teva re divê em tev, her şexsê misilman bi îmana tenê kîfaye neke, pê razî nîn be, ji xwe re menî bixwîne, tehqîq bike ji ulemaa, ji kitaba, ji însanê zana. Wî şeklî îmana xwe ji dereca teqlîdê bibe dereca tehqîqê. Fefîhî ba'dul qewm yehkul xulfa. Di vê de hinek ulemaa ew kirine. Gotine îxtîlafa ulemaa tê de heye. Yanî hinek ulemaa gotine îmana teqlîdî Xwedê ji însana qebûl nake. Roja qiyametê fayda îmana teqlîdî ji însan re tune ye, wî ji ezabê Xwedê muhafeza nake, wî naxe ceneta Xwedê. Hema hinek ulemaa jî gotine îmana teqlîdî jî ku hinek şert jê re hene, gotiye ew îman jî kîfayet dike ku ji bo însanek ji cehenemê xilas be bikeve cenetê de. Ve ba'duhum heqqeqe fîhil keşfa. Hinek ulema jî tê di vê meselê de îzahatek kirine. Hinek yanî îzahatek dane vê meselaha. Feqale wiha gotiye wî qismî, In yeczim bi qewlil xeyrî, eger ku însan cezm bike bi qewlê xeyrê. Yanî şexsekî alim, şexsekî jê re got ehkamê îmanê, ehkamê îslamê jê re got û wî jî 100% pê bawer kir. Gotiye kefa. A ev îmana vî şeklî gotiye kafiye. Yanî alimekî îslamê eqîda îslamê jê re got û wî jî 100% bawer kir û ew eqîde jî bi şeklekî rast elimî hîn kir û bi şeklê rast jê re hate gotin wî jî bi şeklê rast bawer kir 100% Gotine ev îman kîfayet dike ku însan ji kufrê xilas ke û bêxe îmanê îslamê û wî ji ezabê Xwedê ji cehennemê xilas ke wî bêxe cenneta Xwedê gotiye ev ya kîfayet dike. We illa eger îmana wî baweriya wî ya bi wî alimê ku jê re eqîda îslamê gotî ewk be baweriya wî ne ji 100% be tereddud tê de hebe. Lem yezel min xeyrî gotiye ji zerarê ji dayrê. Lem yezel fi dayrî. Her ew însan di xusranê de ye. Mana di xusranê de yanî îmana wî jê nehatiye qebûlê, ew îmana wî, wî ji ezabê Xwedê li axiretê xilas nake, wî naxe cenneta Xwedê de û jê nayê qebûlê. Vî şeklî îzahatek hatiye kirinê. Yanî eger ew teqlîd 100% be, bawer kiribe, tê de şek şubhe di zihnê wî de nemabe, tereduda wî nemabe, Gotiye ev teqlîd jî insana, teqlîdeke bi vî hawê ha insana ji ezabê Xwedê xilas dike, ji kufrê xilas dixe, dixe îmanê, dixe cenetê. Ema ku di ew baweriya wî ne 100% be, tê de hinek tereddud, şubhê wî hebin, a ew îman kêm e, insan xilas nake ji ezabê Xwedê, wî ji kufrê naxe îslamê. Îdî vî şeklî şarih wiha gotiye, Et-teqlîdu huwe ittiba'ul gheyrî fîma ye'teqîdu. Tê teqlîd çi ye? Ger em pêşî teqlîdê bielimin. Teqlîd çi ye? Gotiye teqlîd ev e meriv li pey însanekî xeyrê xwe here, li pey alimekî here, zanakî here. Ti tiştê ku bawer dike de, di wê baweriya xwe de li pey yekî diçe. Ew delîla wî însanî nizane. Yanî jê nepirsiye, negotiye ma delîla te çi ye tu wiha dibêjî? Yanî ev tiştê ku tu dibêjî delîla te ji Quranê, delîla te ji sunnetê çi ye, ew delîl ne elimî ye. Tenê hema wî alimî jê re gotiye û wî jî bawer kiriye. A ev ji vê re dibe îmana teqlîdî. Ama îza arife delîle weqtena'a bihî feleyse muqellîden. Wexta ku Delîlê bielme û bi wê delîlê jî qenaeta wî rûne ku ev delîl rast e. Wî çaxê muqellid nayê hesabê ew şexsê bi wî şeklî eqîda îslamê bawer kiribe îmana wî ne teqlîdî ye îmana wî tehqîqî ye. Jixwe îmana tehqîqî ev e ku meriv eqîda îslamê bielme bi delîl û bi îspat. Hem delîlê eqlî hem delîlê neqlî însan mesele bielme û li pey wa delîla here û bi wa delîla bawer be ev îman tehqîqî ye. Îdî însanekî ku alimekî cê re tiştek got, wî alimî delîlê xwe jî jê re got û ew delîl jî ha delîlê eqlî bin, di eqîde de delîlê ew jî îhtîbara delîl ji eqlê re jî heye. Û delîlê neqlî ji Quran û Sunnetê jê re got û wî jî ew delîl fêm kir, hîn kir û bawer kir. A wî çaxî ev îman ne teqlîdî ye, ev îmana ha tehqîqî ye. Lê wexta delîl negot nebêje û ew jî delîlan nepirse, hema tenê bi gotina wî bawer kir, a ev îman teqlîdî ye. ومن وافق غيره في اعتقاده بناء على دليل خاص استنبطه ليس مقلدا. Însanekî ku muwafeqeta xeyrê xwe kir di îtîqada wî de bînaa li ser delîleke xas ku wî însanî wî alimî ew delîl elimiye û ji arta kîtab û sunnetê ji xwe re hîn kiriye girtiye û bi wê ew jî li pey hem gotina wî hem jî da pey wê delîlê ew delîl jî bawer kir ev ya muqellid nayê hesabê Îmana vî şexsî tehqîqî ye, ne di dereca îmana teqlîdî de ye. Îmana tehqîqî jî bi îcmaa tevî ulemaa ew ke kîfaye dike û însana ji kufrê xilas dike dixe îmanê îslamê û însana ji ezabê Xwedê xilas dike dixe ceneta Xwedê. Wettewhîdû Pê em dibê tewhîd. Tewhîd çi ye? Kelîmetun muştaqetun kelîmeke hatiye şexkirin min kelîmetîn wahidin ji kelîma wahid, wahid bi aramî yanî yek. Dî ev tewhîd jî ji wê hatiye çêkirinê. Vî şeklê ha ثم إن المقلد قد يكون جازما بحيث لو رجع من قلده عن اعتقاده لا يرجع هو. Muqellid di qismê muqellida hene. Ê ku îmana wa teqlîdî ye, teqlîda xeyrê xwe dikin, teqlîda wekî dî dikin, hinek însanê din teqlîda wan dikin. Ev muqellidê ha di qismê wan. Qismek jê muqellidê cazim ji wa re dibêje. Yanî ew însan gava teqlîd dike bi 100% Gotina wî însanê ku jê re eqîda îmanê gotiye 100% gotina wî bawer kiriye. Qet'î ye, kesîn e, şuphe tê tine ye. Teqlîda bi vî şeklî heye. Bi şeklekî wilo evê ku jê re eqîda Îslamê gotiye Xwedê muhafaza bike sibê ew bi xwe jî şexsê wî yê ku jê re gotiye bi xwe jî ji eqîda xwe vegere îdî ew ji eqîda xwe navegere. Bi şeklekî wisa bawer kiriye ê ku jê re eqîde gotiye jî bi xwe jî ji eqîda xwe vegere îdî ew navegere. A ev ya yanî ev qismekî teqlîdê ye. Carna jî teqlîd qismê diduwa ev e. Carna jî teqlîd vî şeklî ye. Mesela însanekî jê re eqîda Îslamê gotiye, wî jî qismî bawer kiriye. Tam bawer nekiriye, 100% bawer nekiriye. Yanî bi şeklekî wisa eqîda wî, baweriya wî kêm e, evê ku jê re û eqîda Îslamê gotiye sibê ji eqîda xwe vegere, ew ê jî pê re vegere. A wexta ku bi vî şeklî be teqlîda wî, ev teqlîda ne teqlîdeke rast e û ev teqlîda bi vî şeklî wî însanî ji kufrê xelas nake, wî naxe îmanê û wî ji ezabê Xwedê cehenemê xelas nake, wî naxe ceneta Xwedê de. Îdî vî şeklê ha wela şekke fî sihhetî îmanî men i'teqede bî mesail tewhîdî ve cezeme bîha en delîlin sewaun istenbata zalike bî nefsîhî ew teallemehu min geyrîhî ve cezeme bîhî. Me got teqlîd di qism in. Qismek teqlîda 100% heye, yek jî heye teqlîda kêm e. Yanî ew wexta ku teqlîd kiriye 100% ew ê ku jê re eqîda Îslamê gotiye jê bawer kiriye şek şuphê wî nemane me got qismek ev e. Qismek jê jî 100% bawer nekiriye. Wilo baweriya wî zîf e. A ev şexsê ku baweriya wî 100% e Mesela ev me got ev her du qismê qismê hanê me gotin. Îdî dibe şek şüphe tine ye. Ew însanê ku bawer kiriye bi mesailê tewhîdê û pê bawer kiriye bi delîl be ew baweriya wî ne tenê teqlîd e yanî delîl jî hîn kiriye. Ji xwe ev îmana wî teqlîdî nayê hesabê. Ev ew temamî ulema gotiye îmana wî sehîh e. Çi dixwazî ew delîl wî bi xwe elmî be. Yanî ew delîl piştî yekî jê re eqîda Îslamê got wî jî çû ji xwe re li kitêba nihêrt û ji xwe re tefekkur kir û ji xwe re tehqîq kir mesele ew kir yanî li ser sekinî û delîl elmîn û ew delîla hanê bû şeklî pê bawer kir ev îman tehqîqî ye û ew însan ji însan re ew îmana wisa wî temamê ulema îtîfaq kirine ku wî ji kufrê xelas dike dixe îmanê de. Weya xwe te hinekî dî jê re delîl gotine. Ne wî bi şexsê xwe teftêş û araştirme kiriye hinekî dî jê re beyan kirine. Hinkî dî îşte jê re gotine ev îşte delîla van meselê eqîdê ev e ev e ev e ev e. Vê de ferq ferq nake. Ji xeyrê xwe jî elmî be ya wî tehqîq kiribe, teftêş kiribe û delîl elmî bin. Însanekî îmana wî nake li ser delîlê hatiba avakirinê ev ne muqellid e, ev ya muheqiq e, îmana wî tehqîqî ye. Di xelasbûna wî de şüphe tine. Wela şekke eydan şüphe di vê de jî tine. Fî edemî sihhetî îmanil muqellidî lî geyrihî. Însanê ku teqlîda geyrê xwe dike fî hadîhil mesailî di meselê eqîdê de teqlîden geyre cazîmin teqlîdeke ku ne cazim e ne qet'î ye. Yanî ew baweriya wî ku yekî jê re îslam gotiye û ji wî yekî bawer kiriye ma baweriya wî ne tam e. Yanî sibê ew şeklê şexsê ku jê re gotiye ji eqîda xwe vegere ew ê jî vegere. A ev teqlîda bi vî şeklî be ulema tev dibêjin em însanê ha îmana wî ya ku baweriya wî ne bawerîke rast e, ne temam e, ne kafî ye, wî ji îmanê ji kufrê xilas nake naxe îmanê û wî ji cehenemê xilas nake naxe cenetê. Vî şeklê hanê ulema hukum kirine. Belê muqellid gava ku di wê teqlîda xwe de cazim be, yanî di wê eqîda xwe ya ku li ser teqlîdê ava kiriye, di wê eqîda xwe de 100% bawer kiribe. Tê de şek şuphe nemaye, sibê evê ku jê re eqîde gotiye jî ji eqîda xwe vegere, ew bi xwe navegere îdî, bi şeklekî wisa bawer kiriye û ew eqîda ku bawer kiriye jî di eslê xwe de rast e, sehîh e. A wî çaxî ev şexsê ha jî, ev şexsê hanêkê yanî weke ê ku îmana wî tehqîqî be, Wî ji kufrê xilas dike, wî dixe îmanê de li ser gotina hinek ulema. Ev tedî îxtîlaf tê de heye, li ser gotina hinek ulema wî ji kufrê xilas dike dixe îmanê de. Erê îmana wî teqlîdî ye ama ew di îmana xwe de yanî ne teredudê de ye, teredud şubhe jê re nemaye. Û 100% baweriya wî çêbûye, gotine ev ev îmana vî muqellidî jî vê ku vî şeklî teqlîd kiriye, gotine îmana wî sehîh e, wî ji kufrê xilas dike dixe îmanê de, wî ji cehenemê xilas dike dixe cenetê de. Ama hinek ulema jî vî şeklî gotine. فمنهم من قال ان ايمانه صحيح gotine îman sehîh e لانه موافق للحق çunku muwafiqê a heq e û bi heqiyê bawer e. Belê hineka gotine in qellede el-Qur'ane ve sunnete el-qet'iyye fe îmanu sehîhun. Gotiye eger teqlîdî şexsa nekirbe lê teqlîdî Qur'an û sunnetê kirbe. Teqlîdî Qur'an û sunnetê kirbe gotiye hingî îmana wî sehîh e. Çunku xwe teqlîdî qewlê masûmî kiriye. Te dî ev Quran jî û sunnet jî masûm e. Ve en qellede geyrehuma fe îmanu geyru sehîhin. Eger teqlîda geyrê Quran û sunnetê bike, yanî şexsekî hat jê re ama xeber da wî jî bawer kir, wî şeklî teqlîd kiriye, vî qismê ulema gotine îmana wî Ne sehîh e çunku xwe teqlîdî însanekî masûm nekiriye, xwe teqlîdî xeyrê masûmî kiriye. Hinek ulema jî vî şeklî gotine. Belê em vê jî bêjin gotina va ulema jî vî qismî zeîf e. Lewra kitab û sunnet zaten yekî ku xwe teqlîdî kitab û sunnetê bike ji xwe îmanayê ne teqlîdî ye, îmanayê tehqîqî ye êdî ev çima vî dixe qismê îmana teqlîdî de. Ev îman ku însanek li pey Quranê û li pey sunnetê here navê vê ne teqlîd e navê vê tehqîq e yanî. Ku rabe vî dixe nav qismê teqlîdê de ev ya ne rast e yanî li gorî ku mesela gelek ulema ew kirine. Ve minhum men qale inne îmanehu sehîhûn. Hineke jî gotiye ev şexsê ha ku tu xwe teqlîdî alimekî kiriye delîla wî ne elmî ye ama 100% bawer kiriye Gotine îmana wî sehîh e îlla ennehu athîmun ema gotî ev însan gunehkar e. Çima gunehkar e? Liennehu terekel îstidlale ellezî yeqdiru aleyh. Çunku ew delîl anîn, hînkirina delîlê ku kare bielme, kare hîn ke û hîn nekiriye neelmiye, ha bi wê tembeliya xwe, bi wê sistiya xwe, ku tehqîq nekiriye û li pey delîlê negeriyaye, ha gotine bi vî şeklî ev ya gunehkar e. Ama ew baweriya ku aniye ji ber ku ji 100% e şubhe têtine û ew eqîde jî rast e, îsabetê heqiyê kirine, kiriye, ha gotine îmana wî sehîh e, wî ji kufrê xilas dike dike îmanê, wî ji cehenemê xilas bike bêxe cenetê, ama gotine Ew însan bi wê sistiya xwe ku li îmana xwe nebiriye dereca tehqîqê û li pey delîlê negeriyaye û ew îmkana wî hebûye û nekiriye, ha bi sebeb vê yekê gotine ew îman teqlîtî ye. Yanî gotine ew îman rast e, sehîh e ama gunehkar e. Gotine bi wî şeklî gunehkar bûye. Belê ev jî ê ku karibe Îmkana wî ji ku hebe ku tehqîqê bike. Îma îmkana wî hebe ku delîlê bielme. Îmkana wî hebe û nekiribe. Ev şexs gunehkar e. Ama berê ku ama xeyrul qadirî ê ku îmkana wî ya tehqîqê, îmkana wî ya hînkirina delîlê tine be, feyekfî et-teqlîdul cazim. Wî çi ew teqlîda wî ya qet'î jê re kîfaye dike ku wî ji kufrê xelas ke, têxe îmanê de, gotiye kafî ye. Yanî lewra ye îmkana wî ya elmandinê tune, îmkana wî ya ku delîla bielme tune bûye. Wexta insanek îmkanê wî tune bin, Xwedê Teala Celle Celaluhu zêdeyê quweta insan lê bar nake di her meseleyî de. Di vir de jî ji ber ku îmkana wî tune bûye, wî şeklî lê bar nekiriye. Ve minhum men qale hinek ulema gotine îmanu geyru sehîhê, hineka gotiye na. Ev muqellid jî evê ku delîlê nizane gotine viya îmana wî ne sehîh. Yanî insanê ku teqlîd bike bi çi şeklî be gotine îmana wî ne sehîh e. Wehada fî men semi'e bil îslamî feamene bîma semi'e min geyrî behthin. Ev mesela ku em dibêjin vêga em di nav xwe de xeber didin, ev di heqê wa însanê ku ne di welatê îslamê de mezin bûne. Yanî di memleketê kufrê de wek Avrupa wa de mezin bûne, li welatê îslamê nemane û hinek li wa welata hinka ji wa re îslam got û bûy şeklî ew kirin wan jî teqlîd kir û bûy şeklî îman anîn. Ev îxtîlafa hat heqê îmana wa însana de ye. Belê ema men neşe'e fî diyaril îslamî we tewatere indehu halun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem we ma utiye minel mu'cizatî fe amene we temekkenel îmanu fî qelbihî fe hâzâ mu'mînun bilâ şekkin. Yekî di welatê îslamê de mezin bûbe û ehwalê pêxember bi şeklê mutewatir ji hezara însana ji hîn kiriye, elimiye û mucîzatê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem elimiye û jê re hatiye gotin, îman di qelbê wî de reh berdaye, kok berdaye. Ev ya şek şubhe di îmana wan de tune ye. Ev tiştê ku me gotî îmana muqellidî caîz e, sehîh e, ne sehîh e filan ev di heqê vanê ku di welatê kufrê de mezin bûne û di wa welata de hineka ji wa re îslam gotiye bi wî şeklî ev di heqê wa de ye. Ema vê ku di welatê îslamê de mezin bûne û bi wî şeklî ji zaroktiya xwe heta balix bûne û heta wekî dî û ixtiyar bûne filan ev îmana vaneka de şek şubhe tune ye. Belê ku ew îman rast be ge heqîqeten ji însanê Yanî bi şeklekî sehîh elimî bin û hinek tiştê ku muxalifê eqîda îslamê hereketin ji wa çê nebûbin ev jî wê di dersa me were de înşallah wê were. Vî şeklê hanêkê em ê li vê dê em ê înşallah vê dersa xwe nîhayet bidinê de. Heta nikî derseke dî em dîsa wene pêşberê we em we emanetî Xwedê dikin. Weselamu aleykum we rahmetullahi berekatuhu.